Bi rastî wek te jî anî ziman yanî rewşek hestiyar e yanî ji bo Kurda çima ji ber ku çavê 50 milyon Kurd ne bes Kurdên Rojava yanî Kurdê Kurdistanê û Kurdê diaspora çavê hemî Kurda li vê şandeyê yî ji ber ku spareyek dîrokî ye û yanî karekî dîrokî li ser milê wan pêwîstê pêk bînin berê xwe bidin Şamê û ez di wê baweriyê de me yanî ev şandeya wê karibê karê xwe yanî bi şêweyekî baş bibe serî. Ji ber ku rewşek xerab bi rastî Kurda sedsala bîsta sedsalek gelekî xerab bû, gelekî tehde li Kurda hat, gelek peymanên ne mirovatî, gelek peymanên yanî yanî li dijî mirovatiyê li dijî gelê Kurd pêk hatin, gelê Kurd di komkujiya derbas bûn. Yanî ev şandeya Kurdî jî hemê xwedî tecrübe ne, hemê di partiya di kar kirine, yanî bav û kalê wan li ser vê riyê çûne. Yani ez dikarim bêjim şande yanî hemî kul û derdên Kurda, hemî êşên Kurda, hemî dîroka Kurda a 100 salê ku çi hatî serê bav û kalê wan. Encamê kongre yekrêzî û yekhelwesta Kurdî ku 26 meha Nîsanê de li Qamişlo yanî hat encamdan yanî eveya berhemê kongra netewî eveya ev şandeya ji ber wilo gelê Kurd tev dê baweriya xwe pê tînin.